ما ev çendî hêsane, me ev xak nedan İskender. Ma em ê bidin çend talankeran, ka bêjin ma ew çendî hêsane. Qey neviyên xwedavendan li ber hovan ra nebûbûn. Ev xaka ku bi xwîna xwe têr dikirin nediparastin. Ma hewceya bikira dîsa xwîn nedirjandin. Ka bêjin ma ev çendî hêsane. Hema wisa tu xwe bihêjînî û bikevî xaka mirovahiyê. Wê xaka Kurdistanê ne bi dijminan wê bi meşaleyên azadiyê tije wî geş bibe. Siberojên azad ên me ne. Siberojên azad ên me ne.